Mêvanekê min heye birêz Behcet Elî cêgirê berê yê Serokê Komîteya Weberanîn û Avadankirinê li Parlamentoya Kurdistanê. Nava stûdyo de li gel me ne. Bi xêr bên. Zor spas, zor memnûn. Me hêrî behsa datayan kir ku di van çar salan de ka bi çi awayekî bûye. Hûn wekû bi çavekê yê çavdêriyê wekû parleman nek wekû endamekê fraksiyona partî di nava Parlamentoya Kurdistanê de helsengandina we wekû endamekê komîteya weberanîna ku cêgirê yê wê serokê yê komîteyê çawa bû bû weberanîna çar salên derbasbûyê kabîna nehê hikûmeta Herêma Kurdistanê? Zor spas kak Mihemed. Silav û rêz bo hemî temaşevanên Kurdistan 24. Destê we xweş bîtin we Grafîk û datayê gelekê deqîq belav kirin cubare destê we xweş bîtin. Berî çar sala karnama kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hate pêşkêşkirin ji layê berêz Serok Wezîran Kak Mesrûr Barzanî ve. Hêlê giştiyê di vê karnamê pêk hat bû ji gelek hêla û hêleka serekî ke îşaret pê dayî babetê weberhênanê bû. Weberhênan we hemecûrkirina dahatê Herêma Kurdistanê we ev weberhênane ke Serokê Hikmetê îşaret pê dayî pêdivî ye çaksazî tê de hat bakirin ke em ji new'iyeta proja a ji kemiyeta proja bihên bo new'iyetê yanî kualîtiya proja girîngiya wê hebît we girîngî da wan proja ke pitir li sekterê kiştûkalî, pîşesazî, geştûguzar û sekterên dî jî yê aborî li nava welatî de. Lê projeyê kiştûkalî girîngtirîn proje bûn ke ew e şademar bo aborê welatekî ke pêş bixîtin bîte sebebê hindê ke pîşesazî, projeyên bi warê pîşesaziyê de pêş bikevin û ew e dibîte sebebê hindê ke helê kar yanî îdîa mîllet nava welatî de zêde bît û Bibîte sebebê hindê ke xelk pitir dahatê wan jî zêde bibîtin vê rêkê. Ev a ku hûn têbînî dikin, ev a ku her wek ku te amaje pê kirî di karnama kabîna nehê de hebû, ew stratejiyeta serokwezîran ji bo evan hemecûrkirina çavkaniyên dahatî de ne. Hûn pêşbînî dikin bo nimûne li gelek welatan Zero anku sifir piştbestina wê bi petrolê heye. Hûn pêşbînî dikin bi van hemecûrkirina serçewên dahatî rojek dihêt em jî wekû Herêma Kurdistanê şên bêminet bîn û derî anku quflekê li boriyên xwe yên anku bîrên xwe yên neftê bideyn û bêminet pişta xwe bi çavkaniyên dahatî yên dî girê bideyn? Armanca serekî ya Serokwezîran her ev e bûye. Bo hindê bûye ke em bişên Piştbestinê ser dahatê xwe yê navxwe bibestîn û her wekû te jî gotî her dê rojek hêtin dahatê neftê êdî berefnemanê dê çîtin û karkirin û înan û rakêşana weberhênarê di biyanî di nava welatî de dê bîte sebebê hindê ke em bişên cêgîriyekê peyda bikin beramber wan projeyên di micalê neftê û gazê de şûl dikin û hîvî û umêda me hemiya jî ew e her wekû cenabê serokwezîran jî gelek cara îşaret pê day ke em bişên projeyê xwe berev pêş bibin û em bişên dahatê xwe li nav welatê xwe îtîmadê bikeyne ser û bişên welatê xwe bi şêweyekî rêkûpêk îdare bikin. Bila em wisa dabinîn ez weberhênerekî biyanî me li Emerîka li her welatekê dî. Alekê min Tirkiye heye, Îmarat heye, Qeter heye, Siûdiye heye ku ev welatên ku niha bi awayekî zor derî bû li pêşiya weberhênerên biyanî vekirî. Çi we diketin ku ez neçime van welatan bê min li Herêma Kurdistanê weberhênanê bikem? Belê. Boçî bê me Herêma Kurdistanê weberhênanê bikem? Herêma Kurdistanê ji nahiya cografî ve pêgeyê wê pêgeyeke zor zor girîng e. Her wiha rêkeke bo hindê ke tu bişêy zîtirîn rêk bigeye welatêt Ewropî û derve û dinyaya derve bi şêweyekî giştî û eve delîvene bo weberhênerêt biyanî ke bişin sermaya xwe di nav Herêma Kurdistanê de bixine ger û em wekû Herêma Kurdistanê wekû hikûmet em vê hemî asankariya çunke mebest ji encamdana projeyê weberhênanê tu bişêy çawa weberhênerê biyanî neyê nav xwe bi tenê yê derve tu rabikişî bo welatê xwe û ew sermayê wan bê daxilê Kurdistanê de bê tevkarînan û eve ye rêka dirust bo rakêşana sermayê ecnebî di nav welatê te de. Li gorî zanyariyên hewe û ev têkelbûna we bi warê weberhênanê de, weberhênerên biyanî zêdetir hez dikin li Herêma Kurdistanê kîj sekterî de? Bêjîn weberhênanê bikin. Kak Mihemed weberhêner şêweyekî giştî bîr li hindê dikete ve ka çawa dê berjewendiya xwe parêzîtin cara yekê. Lê digel hindê jî de hewa, av û hewayê Herêma Kurdistanê, bîa wê, bunya wê, hemî tiştekê wê zorê misaede bo hindê hem ji nahiya kiştûkalî ve, hem ji nahiya pîşesazî ve û hem ji nahiya geştyarî jî ve. Herêma Kurdistanê cewekê gelekê baş yê munasib yê mulaim hemî feslê salê tê de heyn û evet bîte sebebê hindê ke tu li gel van bîa sirûştiya ke Herêma Kurdistanê hey asankariyê pêdivî bo weberhênana biyanî bête kirin û em destxweşiyê li Serokwezîran dikin ke Kurdistan Invest ragihandî saytekê elektronî ye û weberhênerê biyanî di rêka vî saytê re dişêtin bi xwe li delîvêtkarî bigerîtin û proja encam bidetin bê hîç gîr û giriftek ke bo bêne pêş û ev rêkekê jî bo hindê rêk li gendeliyê bête kirin û ev yekê ji wan rêkaya dîsa çaksazî tê de hatiye kirin ke weberhênerê biyanî diviya bîtin zeman hebîtin bo hindê sikterê duwê ke Gelek muhim e bo weberhênerê biyanî binokên sîstemê benqî li Herêma Kurdistanê û bi şêweyekî giştî li Iraqê jî sîstemekê profeşnal perfekt nîne. Kêmokasî zorê tê de. Bi taybetî li Herêma Kurdistanê me ev mişkîle zor hebû. Xweşbextane serokwezîran di vî micalî de pêngavê baş dihavêtîn û ew derge bo weberhênerê biyanî yê ruxsandî ke ev furse hene li Herêma Kurdistanê weşên sermaye xwe bi şêweyekê rêkûpêk bînin ger bixin. Birêz Behcet Elî cêgirê berê yê Serokê Komîteya Weberhênan û Avedankirinê li Parlemana Kurdistanê, spas ku tu li gel me bûyî. Zor spas bo we jî Zerwan. Spas.